Kurd, vê jî ez ji we re bêjim. Binêrin, Kurd li Sûriyê ne Ereb in yanî. Ji xwe Kurd ne Ereb in, ne Tirk in, ne Faris in. Kurd Kurd in. Neteweyê duyem e li Sûriyê. Nifûsa Kurdan bi kêmanî 15% ye. Yanî ev em bibêjin yên ku li Rojavayê Kurdistanê ne. Lê Kurd ne tenê li Rojavayê Kurdistanê hene. Kurd li Heleb hene, Kurd li Şamê hene, li Hema hene, li Laziqiyê hene, li Quneytara hene, li Der'a hene, li Reqa hene. Kurd li seranserê Sûriyê belav in. Hejmara wan gelek e bêguman. Meselen em wan eger hemû bihesibînin nifûsa Kurdan li Sûriyê dike bêhtirî 25%. Lê niha em bibêjin Kurdên li Rojavayê Kurdistanê hene nifûsa wan eger em bêjin meselen yanî ji rêjeya Kurdan li Sûriyê 15% ye yanî di navbera 3,5 milyon û 4 milyon Kurd niha li Sûriyê dijîn. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî behsa doza Kurd kir. Got li Sûriyê doza Kurdî heye û divê mafê gelê Kurd di destûra Sûriyê de bê misogerkirin, bê garantîkirin. Bi salan neheqiyeke mezin li Kurdan çêbûye, divê êdî dawî li wê yekê were. Kurd piştî Ereban neteweya duyem in li Sûriyê, Mezlûm Ebdî dibêje. Bê ku doza Kurdî bê çareserkirin aştî li Sûriyê pêk nayê. Divê îtîraf bi mafên gelê Kurd ê netewî, çandî û siyasî di destûra Sûriyê de bê kirin. Mezlûm Ebdî dibêje, Kurd dixwazin bibin beşek ji desthilata nû ya Sûriyê. Her wiha diyar kir ku hevahengiyeke emnî di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de heye ji bo ku şer û alozî di navbera her du aliyan de dernekevin. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî diyar kir ku baştirîn sîstem ji bo Sûrî sîstema nenavendî le merkezî ye. Dibêje tu planek Amerîka tune ye ku ji Sûriyê derkeve. Sûriyê ji bo Amerîka cihekî stratejîk e. Her wiha diyar kir ku hêzên Sûriya Demokratîk HSD niha ew Tirkiyê şerê hev dikin yan jî Tirkiyê şerê wan dike, Tirk êrişî wan dikin. Mezlûm Ebdî xwest ku agirbestek çêbibe û şerê di navbera wan û Tirkiyê de raweste. Bîstê vê mehê meha Şubatê li Şamê Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî li gel hejmarek xelkê parêzgeha Hesekê civiya, 15 kes ji wan Kurd bûn. Ew Kurd bi xwe di nava civînê de yên ku beşdar bûn yanî gotin Komîteya Amadekar ku ew nûnertiya Kurdan nakin yanî ji bo Komîteya Amadekar got got em bi navê xwe çûne nava wê civînê em nûnertiya Kurdan nakin tevgera siyasî ya Kurdî heye ew nûnertiya Kurdan dike. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Muhammed çû nava taxa Zorava, taxeke naskirî ye li Şamê taxa Kurdan e. Nerîna welatiyên wê taxê di derbarê wê mijarê de girt. Xelkê taxa Zorava çi dibêjin? Dibêjin kesên serbixwe nikarin nûnertiya Kurdan bikin, tenê tevgera siyasî ya Kurdî bi hemû partiyên xwe ew nûnerên Kurdan in. Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûriyeyê dest bi gerê xwe yê danûstandinê kiriye, taybetî digel kesayetiyên Sûrî yên ji parêzgehên cuda. Bêra çend rojekî her li Şamê xelkên yan jî kesayetiyên parêzgeha Hesekê hatibûne daxwazkirin û kombûneke rawêjkarî di navbera we û Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûriyê de hate kirin û beşek Kurd jî di nava wê kongreyê de beşdar bûn. Vê derê ez dixwazim ji ber ku em niha li Şamê ne ez dixwazim bizanibim kî karê nûneretiya Kurdan li Şamê bike, gelo tevgera siyasî yan jî kesayetî yê ku dûrî tevgera siyasî ne. Ez dixwazim niha di vî taxê de taxê Zorava nerîna hindek ji welatiyên Kurd werbigirim ku ez bizanibim ew çawa dibînin ku kî karê nûneretiya Kurdan bike. Vê de ez dixwazim kesekê werbigirim demê te baş bê. Bi nerîna te kî karê nûneretiya Kurdan bike li Şamê? Tevgera Kurdî serçava wan hebû hatin, qenata Roda û grûpê hebû. Daxwaza heqê Kurdî bêhtir tevgera siyasî be karê pê rabe. Bes divê kesê Kurd jî iqsa neke gelek hene. Malbat in û niştimanî ne, ew jî heqê xwe dixwazin û mafê Kurda divê Kurd yek bin. Tevgera Kurdî bi rengekî bi navekî were her kesekî li halê xwe newê û bi rengekî Kurdîtî werin û mafê Kurda cida bikin û xuya bikin destûra Sûriya nû de. Komîteya Amadekar behsa wê yekê kiriye ku ew naxwazin wekû aliyên siyasî daxwaz bikin belkû wekû kesayetî daxwaz bikin. Ev kesê ku werê dûr ji tevgera siyasiya Kurdî bê, karê nûnertiya Kurda li Şamê bike? Na, nikarê. Bêhtir tevgera siyasî bêhtir zane ye, êşa Kurda bêhtir zane ye. Di miletê Kurdî de rebûna ew kesê bi navê xwe hatî belkî xwe dimesilînê, belkî milet malbata xwe dimesilînê. Bes tevgera siyasiya Kurdî dema ku yek bê, wê êşa miletê Kurd hemû dê pêş. Gelek spas be ji bo te. Ez dixwazim li vê derê kesekî dî jî werbigirim. Demê te baş bê. Ez dixwazim nerîna te werbigirim. Kî karê li vê derê li Şamê nûneretiya Kurdan bike? Bi Xwedê tevgera siyasî divê ewilî bê û bi miletê xwe re rûnin her partîkî di Sûrî de lêno teqrîben 17, 18, 20 partiyê me hene û qesedê teban quweta eskerî ye divê hemî bi hev re rûnin tev û re'ya xwe bidin û qerara xwe bistînin û werine bê texta Şamê. Ema her yekî weke halê xwe were bi Xwedê mafê Kurdî hemî hunda bê. Vê pirsê jî bikim bi derîna te. Mafê Kurdan ji bo ku were standin di Şamê de kî karê bêhtir vê rolê bibînê? Tevgera siyasî yan jî kesayetî? Eger kes bi staka serê xwe were karê van mafa bi cih bênê? Na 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 her însanekî bi halê xwe were bi xwedê nagê tiştekî. Ne qîmetî wî li cem wa heye û nameslînê Kurd. Yani însanek ez feradan tinê hatim ti qîmetê min nîne, ti pişta min nîne. Divê ev ravê bê ve Partiyê Kurd tev hemî û heta Serok Mesûd li pey hemiya ye û alîkariya wa dike vê nahiyê de û rêya rast dê wa lê nû tecriba wa beriya me heye ji berî 20 sala û daxwaziya me ino Kurd Partiyê Kurdî hemî bibine yek û bi hev re rûnin û qerarekî bistînin ji xwe re û werine bêtexta Şamê qene xurt bibin û qene mafê wa neçê nêv niga de. Gelek spas pêş bo te, destê te sax bê. Belê em nerîna beşek ji Kurdên ku di vî taxê de bûn taybetî taxê Zorava li Şamê ku amaje pê kirin ku ew dibînin ku kesê karibê nûneratiya Kurdan di Şamê de bike û mafê wan bi dest bibînê aliyên siyasî yan jî tevgeran siyasî li destpêkê de wek wan amaje pê kirî ku divê aliyên siyasî destê xwe bêxin destê hev de û bi yekdengî Di Şamê de hazir bin ta ku bikaribin mafê Kurdan bi dest bêxin. Weko amaje jî pê kirîn ku kesê take kes were vê derê dûr ji tevgera siyasî wê nikaribe mafê Kurdan.